Ez Tehsînim xelkê gundê Koço me. Em hatîne ev bab û bira û kurmam û gundiyên me hemû li vir hatîne kuştin, DAIŞ kuştin. Ev cihê wan e tu vê axê dibînî li cihê wan de ye. Han han em cihê wan me navê winda bibê. Em ê niha kin ev ev weke hewşekê bi keviran lê dikin weke a tarîxî bê. Ji ber cihê van kuştiya winda nebe. Niha tu vê axê dibînî ha ev der Ev laş ji vê derê rakirin ê diheka DAIŞ kuştîn. Vêca em ê çi kin em hatîne tabegê li ber de bibînin. Piştî heke me ev xelas kir ev axê me edilînin kevrekî nil nêvê de daynin navê kuştiyê diheke ji vê mexberê rakirîn em ê înil li vir de daynin. Ew kuştiyê diheke li vê derê kuştîn em ê kevrekî daynin î navê wan tî de nivîsin her Mesela heke 20 ji vê mexberê re kiribin em ê navê her bîsta li ser wî kevirî nivîsin. Wa hejî nefs el hal e me ew jî siyac kiriye bi kevira me lî kiriye em ê wî jî wisa kin. Bes em hatîne bi terka vî gundî nadin. Yanî wextê xwîna me li vî gundî de rijiyayê em hemû tî de kuştîn. Yanî van erebê dorên me bahwerê dikirin em terka gund bidin jî re bihêlin erd û milkê xwe em jî re nahêlin. Heta em disaxin heta yek ji me heye em terka vî gundî nadin û em ê şixul kin tî de. Weke berê. Ê ev ev tedbînî heke we ev siya çêkir wê meselen qîmetekî mêstir de şehîdên we? Çawa pahce şehîdên me winda nebin em vî şixulî dikin. Em vî şixulî dikin ce şehîdên me winda nebin. Nuha ev axa dîtir jî me daniya ser miriya. Wextê me ev xelas kir em ê wê axê jî li vir danîn bila ev ax jî winda nebê. Ev axa ke bi ser kuştiyên me de kirî. Erê welaw heta ji me têm texsîr nakin lî şixulê me biqediyê me lî şixulû em vî gundî nahêlin ji ereba re mistehîl em bihêlin. Lê em çi xelkê gundî ji ber vî gundî hemû tî de hate kuştin û ji ber êzîdîtaya xwe vêca em ê vê derê kena cekî miqedes. Hemû ji ber êzîdîtayê tî de hatine kuştin. Ne ji ber siyasetekê û ne ji ber tiştekî. Hemû şixula êzîdîtayê bû van cînarên me DAIŞ'ê ji dewleta hatî nizanî êzidî çi tişt in. Cînarên me gotê van ev mitêwtayê ne, ev erebê dora me hemû. Ez nabîjim, ez nikarim navê di hemû a bîjim. Bes hemû, hemû a gotê de got hal û meselê êzidiyayê ne. Heta hinek kurmanca jî di bisilman gotê de got adat û teqalîd êzidiya di xwe yêne DAIŞ'ê heke hatî ji Efxanistan û nizanim ji kê dirê, nizanî çi çi ewa êzidiyaya adat û teqalîd û wê di wan. Cemaeta me got, got DAIŞ hat em girtin, got got hûn çi re baz din, ê heke çûyîne çî? Got me got em êzidî ne, got got êzidî çi tişt in werin vegirîn me şixulê wan em hatîne hikûmetê biseqirîne ev roja berî bû rojê dîtir van ereba gotê huwe û hatin ev hemû kuştin li panzdeh heşt. Meselen gund niha vala ye xelkî de nîne. Heke hikûmetê tewîd û da hûnê vegerîn? Înşellah. Înşellah heke hikûmetê niha hat gund çêkir, gundekî me jî çêkir vêca mişkila me ev gund xerab û hinek gund jî niha mala me ez hey me cînarên min kir tê kitik tîde nebê. Heta niha hinek jî xelas nebûyne. Mişkila me ev heke niha hat ba gundekî me çêkir ba em î vegeriya bane gundê xwe. Dawa em gundê xwe bihêlin em nahêlin ji dijmin re. Axa xwe nahêlin ji kesî re. Erê wela. Û ev çend siyac we çêkirîne heta niha? Ev ê didwê ye. Ew ê hemû çêkiriye. Ev ê didwê ye. Yekî li vir de ye. Ew jî jî rakirin 28 ji wir jî rakirîne. Em ê wî jî lîkin û di dol aliyê xerbî gund in. Ew jî rakirîne. Em ê wan jî xelas kin. Û yeke li aliyê dî îcîrî xerbî li ba mala Ehmed Caso. Ew jî rakirîne em ê wê jî lîkin. Di do mayne. Du meqberên mezin mayne. Yeke li vê derê ye û yeke li aliyê heye. Heta wan jî xelas kirin. Dorê di hemwalî kim nahêlin winda bê cê wan. Heta ji me têm nahêlin cê wan winda bibe û me xwe li ber de teebîn û em vî gundî bernadin. Yanî ma ma her çend kuştî tîre dan dawa vî gundî ji dijminan re berdin em bernadin. Ê bi Xwedê deemê me heta nuha ev şixulê van ê van meqbera em ji ba xwe dikin. Heta niha em ji ba xwe dikin yanî mesel muxtarê me pa bila Naîf Caso kevir anîne, çemento aniye, mewad aniye yanî. Got min divê hûn vî cî çê bikin hûn da nebê me got serçav em hatîne lî dikin. Mesela vê cî em hatîne niha xilmetê dikin weke em çilo çilo li ber şîxadî xilmetê bikin wisa ne ye li ba me. Bi xedir û li ser dîn, şixula dîn wextê heke li ser dîn hatîne kuştin em çendê li ber te biteebin em ne poşman in. Cê wan dawan bihêle bin winda bê em nahêlin û bi xwedê heta ji me tê heke yek li me de ma em vî gundî ji dijminan re bernadin. Wextê xwîna me hemû pî de her niha cihê xwîna wan em çêdikin. Xwîna wan em vir de hatiye derakirin vî erdî de em vî erdî ji kesî re nahêlin. Û bi Xwedê ser çavê me hatî.